Dembaş îro dadgeha Çaliyan İstanbolê dozekî girîng a di çarçoveyê hedekê de birêva çû lewra rojnameger û nivîskarê Kurd Ercümen Akdeniz di vê dozê de tekane kes bû ku bi girtî de hat darizandin. Doz dehu nîvan da dest pê kir li 26 dadgeha Cizayê Giran a Stanbolê dest pê kir hejmareke zêde kes jî vê dozê dişopandin û di encama dozê da jî şandeya dadgehê biryar da ku nivîskar û rojnamegerê Kurd Ercüment Akdeniz bê berdan biryara tehliyeye Ercüment Akdeniz hatayın. Ercüment Akdeniz ev 8 mehin ku di vê dozê da girtî bû û li girtîgeha Silîvreyê jî dahat darizandin. Sî kes di vê dozê da girtî bûn, 29 kes hatibûn berdan bas tekane kesê ku girtî dahat darizandin Ercüment Akdeniz bû. Hejmareke zêde kes wekî ku me got şopandin bi taybetî jî hevserokên hevberdevkên hedekê Ali Kenanoğlu û her wiha Meral Danış Beştaş hejmareke parlamenter û her wiha ji Komeleya Mafê Mirovan îhadê ji tora piştevaniya koçber û penaberan hejmareke kes vê dozê şopandin dayîkên şemiyê jî vê dozê şopandin û dawiyê da biryara berdana Ercüment Akdeniz hatayîn. Niha li gel me jî koordinatora Tora piştevaniya koçber û penaberan Doktor Yıldız Önenheyî ku Ercüment Akdeniz de heman demê da hevalê wê ye û her wiha li gel hev jî karûbarên penaberan jî birêva dibin. Mamoste min bixêr hatin em bêjin çavê weronî be. Hûn li bendê bûn ku İdi bê berdan û li hindir atmosferekî çawa hebe. Bûn em zû bende bûn duruşmaya dinê jî di Temûzê di wexta çêbû me dugavê derkeve. Ji ber ku Ercüment Akdeniz rojname ve waneke o ne endamê HDK'ye a herî pir girîng ew e. Zaten davê jî wî jî got ana ez nabêjim ki zaten HDK ne tiştekî baş HDK tiştekî baş xwezî ez endamekî wê jî bûma bes ez ne endamê HDK mi ez rojname ez endamê MHP mi partiyek dinê mi o vê partiyê hekûn dibêjin hani sucek mi çêkiribe ez endamê MHP ez ê qebûl bikim bes hûn dibêjin tu endamê HDK'yî o HDK tiştekî terörist ne tiştekî terörist zaten ez zanim HDK jî wekî rêxistineke terorî bi nav dikirin. Newsa wek endamtiya rêxistina terorî dihat darizandin ji xwe. Ercüment jî got HDK cî terörist abi çawa serokê HDK Meral Danış tava Tayyip Erdoğan mehek berê li meclisê bihev rabin bihev re dipeyvin ve çaxê wê jî bigirin ya jî HDK wek hûn jî zanin cihê wê li Taksimê heye li wê derê her tiştê wî hey her wê derê tiştekî bikin. Yani a herî giring ji bo min ji bo Ercüment jî hûn jî zanin salê çîn nêzîkî 6 kes hatibû girtin wana piranî jî bira jî endamê HDK'ne. Ercüment Akdeniz ne endamê HDK'yî yani. Vay 8 mehe di hundur de bû. Me zû digo. Kesên ku naz nekin bi kurtasî Ercüment Akdeniz kî ye? Rojnaven maneke endamê MHP bû berê serokê MHP bû ji bo demekê dirêj ser benapera ser mafên mirovan tibabek Pirtûkewî heyî nêzîkî 8 Pirtûkewî heye. Heya hat girtin li İlke TV dixebitî lê kolîna çê dikir ser benaperan ser mafê mirovan pir dixebitî em bihev re me pir kar kiribû hevalekî pir hêja bû bela sebe 8 meha li hundur dima karî wî sekinî ser televizyonê karî wî sekinî ser lê kolînê wî karî wî sekinî ji malbata xwe dûr ket. Na hûnê herin bawerim girtîgeha Silîvriyê çenda da wê bê berdan? Wele nêzîkî dibêjin heft heşta wê bê berdan ez dê herim wî bistînim wê vegerim mala xwe. Piştî ku biryar hatayîn coş û xirojeka mezin li pêşiya dadgehê çêbû pêşiya salona dadgehê çêbû tu ji li wê derê bû çawa bû ew hissiyat? Ya cara dinê cara yekemîn me sedî sed digo ew ê derkeve wexta derneket em pir xemgîn bûbûn îjar berî 2 deqe qerar bide diya Ercüment jî Meral Danış pirsî got ew ê derxin Meral Danış got an eşter çi bêjim yadê got merak neke ez dixwazim derkeve bes ez nizanim ew ê derkeve dernekeve an eşter bêjim derkeve dûr dernekeve ez ê pir xemgîn bibim bes dîsa ez dibêjim ew ê derkeve û wele deqek dinê bir yani çîk hat ki ew ê derkeve yani tahliye bû ve ortaya yani berat ne bûye tahliye bûye dava ew dîsa dom bike ama qet tu nebe ew ji derve bi em pir kêf xweş bûn em yani mezilgit milgit wan jî kişan mirov pir kêf xweş bûn bi zaten nêzîkî 100 kes hatibûn
مرov لهر درجه ارجمند حز دکن یعنی تن نجبو سیاست وانجی روزنامه‌وانج البدره هبو لکالوانج هبون تو ابک انسان هم کش پر خود کیف خوش بن زار سپاس لگلمه دکتر یلدز önен هبو کوردیناتورا تورا پشتوانیا کوچبر و پنابران لگلمه بو وکی کمگوت روزنامه‌گر و نویسکاری کرد ارجمند اکدنیزی کو هشت بهن گرتی بو ایرو به بریار دادگه هات بردان ارجمند اکدنیز ده 18 سباته دا لدیجی هدکی اپراسیون که هات بو برای برن لده باجاران کو ناون استانبول بو دوی چارچوبه وی اپراسیون دا هات بو دست سر کرن بشاجی 22 سباته هات بو گرتن 30 کس دوی دوزی دا گرتی بو تکانه کسی گرتی جی ارجمند اکدنیز ما بو ایرو جی ارجمند اکدنیز هات بردان به حنجت و عدایا اندامتی رئیسنی دهات توان بار کرن وکی کمگوت هفسروک هفبردف کن هدکی علی کنان اولو هر وها مرال دانش بشتاش سروک پارلمانتری دم پارتی و اندام کمیسیونا چاره سریه جلال فرات و هر وها پارلمانتری CHP utku Çakır Özer komile mafya Morovan و هجمارک زیده خزم و حسکریین ارجمند اکدنیزی دوزه دا آماده بون دوزا دن ارجمند اکدنیزی جبو ده چلیاده 1026 هاته پاشخستن و هر و ارجمند اکدنیزی به شرط کنترل عدلی هاته بردان اوجی اوکو بقدخه درکتنا دروا یعنی باوی که شرطی هاتیه بردان و ایروژی در دوره 6 و 7 ایواره جی جگرتیگاه سیلیوری درکوه و حسکرین وی جی وی پیشوازی بکن